Ev roj spêdê duwem karwanê heciyên parêzgeha Dihokê berev welatê Siûdiyê bi rê keftin ku pêk hatibûn ji 376 heciyan û dê bi rêka firokxaneya Hevlêr berev bajêrê Medînê li Siûdiyê çin û piştî çend rojeka dê qesta Mekkeha pîroz ken ji bo edakirina rêwresmên heca ev sale. Ev rûke ev e rehla duwê ye diçêtin ya me ya parêzgeha Duhokê. Berî sê çar roja rehlek çûbû 370 û 368 nefer. Ev e jî 376 nefer in. Hêşta me yê dima yanî ve bûne 16 qafîle. Heşt ev rûke çûbûn heşt jî berî sê roja çûbûn. Hêşta teqmen 11 qafîle me yê dimayîn ev e. û hemî amadekariyê wan hazir inşallah. Mazifêt me her ji metarê Hevlêrê bigire û heta metarê Cedde û Medînê wan hemî hazir. Mazifêt me li wêrê yê Medînê metarê cuda ne yê teskîna nefera cuda ne Mekkeyê şûnê wan hemî hazir in durist in inşallah. Di fermana Rebbil Alemîn Welîllahî alennâsi hiccul beyti men îstitâ'i sebîlâ Xwedê hez ket Rebbil Alemîn ev nîmete digel me kir ku em çîne mala Xwedê Teala dua ji Xwedê Teala dikeyin Rebbil Alemîn me û miletê me û pêşmergey û hemiya bi sitar ketin înşallah dê dua bi hemiya keyin û dua ji Xwedê Teala dikeyin Rebbil Alemîn vê nîmetê digel hemî bisilmana bikeyin. Piştî ku hemî amadekariyên xwe temam kirîn û ji vanê geşta wan hatî, bi amadebûna kesûkarên wan ku berhevî rêwresmên xatirxwestinê bibûn, heciyên parêzgeha Duhokê xatira xwe ji kes û kar û bajêrê xwe xwest û dua bo xelkê Kurdistanê bi giştî kirin. Û hîvî xwest ku li demê zivirîna wan qeyran û nexweşiyên di nav miletê me de nemînin, kes û karên wan jî bi çavên pirî rondek heciyên xwe bi rê êxistin. Rebî me niyet em çîne rêka xêrê û dua bo bisilmana hemiya bikeyn û Xwedê vî miletî bi ser bêxîtin û em kes muhtacî çi tiştê xirab nebîtin înşallah. Rebbil Alemîn hemiya biparêze Xwedê Teala vê dinya rehet kit înşallah. Ez çavê eyalê xwe maçî dikem, ez dua bo hemî bisilmana dikem, bo Kurdistanê hemiyê dikem. Xwedê Teala hemiya bi selametî bigehîn te miradê înşallah. Rebbil Alemînê êşet hemiya jê bibet ya Rabbî. Xwedê înşallah bi selametî hemî bigehin, hemî hucacê Kurdistanê, Iraqê hemî bi selametî bigehin înşallah û Xwedê ji wan hemiya qebîl ket înşallah. Hanê dua bo hemî pêşmergehî dikê me û çavê eyalê xwe maçî dikê me û înşallah Xwedê vî miletî biparêze û ji bin vê zulmê û zordariyê bîn te derê bo xatira Xwedê. Jimara heciyên parêzgeha Duhokê yên ev sal 1284 hecî ne û digel de stafekî xizmetguzarî heye ku ji 49 kesan pêk têt, wek ku karmendê di kargêrî û nûjdarî û rêberên ayînî dê digel de bin. Rêveberiya Hec û Umrê li Duhokê jî dibêjît, Me hemî amadekarî kirîne, ji dana rênmayan bo heciyan û dirustkirina êlek û bacên taybet, her wisa danana derzîkan bo heciyan ji bo xweparastin ji her nexweşiyekê. Me bî tertîbat kirîne bo heciya me endek êlekê taybetî bo çêkirîn, me baceyê bo dayîne çêkirin. Hemî hazirî me bo wan hatîne kirin înşallah. Çi qusirînên li wê rê jî xwarin û vexwarit wan dîsa met'ema hatiye dirust kirin û ev derzîkê di pê tivî ev ê di ku beşê xwe parastinê dibînin fer bo me tînin her sal salane em bo heciya danîn em deftereka sihî bo çê dikin wextê daxilî metarê Medînê dibin dê wê defterê nîşê den dê zanin ev luqaheyê di bo danayîn û. Hec êk ji stînên Îslamê ye û ferz e li ser her misilmanekê mercên şer'î li def hebin. Lê ji egerê hejmara zor ya wan misilmanên daxwaza pêşkêş dikin, tîr û pişk bo navê wan tête kirin. Li Duhokê tanoke 650 hecî berev Siûdiyê bi rê keftîne û yêtman jî li van nêzîkan dê geşta xwe dest pê kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.